Doktor Ehmed Îsa berpirsê çavdêriya dermanxaneyan li tenduristiya Efrînê ji bajarê Efrînê li gel min e. Doktor Dembaş bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê amaran bizanibim yanî çend qurbanî hene, çend birîndar hene, çend kesan canê xwe ji dest dane li Efrînê û Cindirêsê. Li Efrînê dorî 138 yanî hema bajarê Efrînê û çêwirgeha wê 138 mirî hene û 3000 û yanî 12 3000 û tiştek birîndarê wê hene. Ji wanan 1000 kes 1012 li Cindirêsê canê xwe dan û 2000 û tiştekî yanî hevê em bi şeklekî teqrîbî niha dibêjin ji ber ku hîn yanî hîn hinek hene dibin enqada de ne hinek hene hîn derneketin hîn em nizanin êkê çi zêde bê yanî 2000 û tiştek jî birîndar hene. Doktor, kesên ku birînên wan giran in û li cem we têne dermankirin hene yan jî hejmara wan çi qas e eger hebin? Wellahî birîndarên wan pir in. Hinek ji ber ku tengasî hebû li misteşfa hinek tengasî hebû hinek me şandine malê hinek me li xestexanê hiştin. Hene yek îro em çûn îro ambulansa ew ê hatibû a Cemiyet Berzan li Xeyriyê hatibû em çûn Meşfa Efrînê yek hebû lingê wî qut bûbû merîkî bi tek ew ya û ew filitî bû ew zarîk bû dê û bavê wî û çar pênc kes ji aîla wî giştik can dabûn yanî ew ya tenê filitî bû. Niha di Misteşfa Efrînê de ye û em pir spas Cemiya Berzan li Xeyriyê dikin ji ber ku ew ya ewilî hat û soz da ku em ê vî zarî bihêlin guherê ser lingê xwe çingê lingekî wî quts bûbû û destê wî jî hinek birîna wî giran bû. A niha îlaca xwe di Misteşfa Efrînê de distînê. Doktor, wek tenduristiya Efrînê, siha Efrînê pêwîstiya we bi çi heye bêhtir? Wellahî pêwîstiya me a niha em karin yanî meril ba me pirine em îsafê dişixulînin. Îsafa ku yanî du min nitaqekî mehdûd çinkê îmkanî zeîf in hinekî. Em karin niha meselen ez bi xwe ez reîs lijnê tisayatê me ez karê îsafî dişixulim. Îmkaniyatê me zeîf in. Lê ema mere mere hene bişixulin. Lê ema mewadê me kêm in. Em bên mesela îsafa me heye, ereba me heye carekê dişixulê carekê naşixulê yanî îmkanê me çîçkê zeîf pê hene. Meselen renîn mixnatîsî li ba me tune ye. Tebeqî mihwerî li ba me tune ev cîhazên giran. Yanî ku ku misteşfak yanî yeka baş ku werê ava kirin ê wê pir xweş bê. Pir kes hene çûne dehiyê ji ber ku ev cîhazên giran li ba me tune ne. Hûn dikarin texmîn bikin çend kes hîn di bin kavilan de mabin, di bin erdê de mabin? Wellahînî texmîniya min a min û şexsî yanî ez derime tême Cindirêsê Xasin Cindirês pir yanî ezyatkî giran de ye, yanî belkî hîn 500 kes ê rehet hebe. Yanî ez warga texmîn dikim, belkî ez şaş bim, lê ema 500 heye. Ji xeynî Dezgeha Barzanî ya Xêrxwazî tu dezgehên din yên Neteweyên Yekbûyî alîkarî ji we re pêşkêş kirin yê Umma Muttehîdê, UN? Wellahî UN îro civînek çêkiribû lê hema hîn tiştê wê nehatiye. Yanî dibêjin ku em ê hînin. Lê ema dezgeha Berzanî yanî pir tiştekî xaş kir. Me anî hat ew tiştê ku haniye ew îlac bûn, tiştê misteşfa bûn, e îsafî bîn. Me hanî hat mudîriya siha. Yani ji ber ku nekeve heyala dest, destê ku nizanin îstixdam bikin. Me hanî hat mudîriya siha û her merkezekî sihî, her îyadek muteneqil me tiştê wê dayekî. Tiştê ku bi wê gerek yani. Doktor mala we ava, barê we giran e dizanim karê we jî gelek e. Sağ ol. Doktor Ehmed Îsa berpirsê çavdêriya dermanxaneyan li tenduristiya Efrînê ji Efrînê mêvanê min bûyî. Gelekî spas. Xwedê ji te razî be.